Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî yê ku di rêya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen ve sehlen. 28 heyva tebaxê ji sala 2021 roja sebtê, roja şemiyê li gundê Xelîla ber Mexribkî. Ji Mexribê re wara 20 deqekê maya gelê temaşevana. Ka vî mêvanê ku hate em wî qebûl bikin. We dît gelê temaşevana texlît texlîtê însana hene. Gelê temaşevana ez ji gundê Xelîla Kerboranê me. Xelîla gundê Kerboranê ya qeza Mêrdînê. Nêzî Midyatê Hezexê di navbera Kerboran û Hezexê de gundê me dimênê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat ser çavara ehlen ve sehlen gelê temaşevana. Ji we razî be aleyküm selam ser çavara. Hadî mitnaskî ser çavara ehlen ve sehlen ji Midyatê Newlo hevalê Ebdulhadî ser çavara hatî hevalê Hesen. Kerem ke xala. Xêr hatî ser çavara. Eyvallah. Şirnex te ji ku Ez ji Mêrdînê me Kerboranê Xelîla. Serçava. Çamlêş. Kerem ka pirsê te hebin, kerem ka pirsê xwe bikim. Çawa ji te re pirsê çawa nê mesela? Pirsê dînî bin. Ez mala me, kerem ka pirsê te dînî hebin bipirsa. Peki Seyda ji te re halê bêjim. Mo Qur'anê bixwîne yani Qur'anê xilas bike mesela mo ça teslîmê dê û bavê xwe dike. Belê. Tevî ez bi niyet ya Rabbî xêra vê Qur'ana ku min xwendî bigihêne rihê ewil Pêxember aleyhi salatu weselam û al û eshabî wî û xusûsî mesela ji miriyê me filan kes re mesela ji bavê min re ji diya min re wî dibê te kê xwest tê navê pê bêxê ya Rabbî xêra wê bigihêne rihê filan kes. Ey. Welê yani başka tiştek din ne? Na tiştekî dîtin. Peki mesela tole dixwînî çawa ji te re bêjim? Wekî mesela tu teslîmê miriya bikî tê çawa bikî çêkî? Eynî ye. Tamam ew ya miriya jî eynî ye. Ji xwe me behsa miriya kir. Xêra vê bigihêne li heyfilan kes. Mesela bê te kê xwest tê bêjî. Ko te kor bi cokî dijî bêjî tekrar bikî. Ya Rabbi xêra vê Qur'ana ku me xwendî bigihêne mesela bavê min, bigihêne diya min. Ew. Tamam Seyda, spas dikim. Evet. Baş ya ser çavare ene ve sehlen. Eyvallah. Bimne xêr xweşiyê de ne ya xwe hebe. Serçaneş. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja. Ez dixwazim li ser mijarekê girîng ez bisekinim. Van roja te dît çend roj berê di televîzyonê de di qenaleke televîzyonê de pîrekek derket nehişt ew mêvanê wê bi kurdî xeber bidin. Mêvan newê hatibûn bi kurdî got xeber bidin. Ji wan re got got bi kurdî xeber nedin. Got bi tirkî xeber bidin. Li ser vê mijarê Millet zehf nerazîbûna xwe da nîşandan û nerazîbûn û şermezariya xwe ji wê pîrekê re dane nîşandan. Belê. Ew pîrek gotineka Lê belê. Bi şermezarkirina wê pîrekê îş safî nabe. Tu nerazîbûna xwe ji wê pîrekê re bidê nîşandan bi wê tenê îş safî nabe. Ma ne ew tenê wilo ye. Divê ku em li ser ka ew pîrek kê ew bîr û bawerî ew zihniyet dayê da. Wexta ku ew pîrek û yê weke wê di wê zihniyetê da. Wextê ku haya wa ji Îslamê hebana di bin eğîtîm û perwerdeya Îslamê de wextê ku mezin bûbana haya wê ji dînê wê hebana, heja wê ji Qur'ana pîroz hebana ku Qur'ana pîroz Rabbê alemê di sûretê Rûm de dibêje her zimanek her rengekî we ne wek hebûna zimanê we ne wek hebûna rengê we ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Got sûretê Hucurat ayeta 13 de Rabbê alemê dibêje Gelî mirova min we ji nêrekî û mêyekî xuliqandiye û min we kiriye şu'be şu'be qebîle bi qebîle. Ji bo ku hûn hevdû nas bikin yanî heq û hiqûqê hevdû hûn nas bikin ne ji bo ku hûn hevdû red û înkar bikin. Qencê we li cem Allah Teala ê ku bêtir teqwadar bê. Yanî kî bêtir teqwayî Allah Teala bike yanî emr û fermanê Allah Teala bênê cih yê bi qîmet li ba Xwedê ew e. Yanî heger qanûnê İslamê hakim bana ev bîr û bawerî İslamê wetê ku hakim bana vê pîrekê wê weke wê ev zimanê Kurdî heqaret lê nedikir. Nedigot bi Kurdî xeber neda. Gava hineka bi İngilîzî xeber dabana dengê xwe nedikir. Bi zimanekî dî xeber didamana dengê xwe nedikir. Millet geleka jî got ku wela me wê qenala televîzyonê bavêjin. Em wê qenala televîzyonê ji mala xwe em ê qeydiya wê bavêjin. Em nema li wê temaşe dikin. Yaw ev qenalê televîzyonê hemû jî heqaretê li dînê me dikin. Tiştê heram tê de yayînê xwe, programê xwe, dîzî fîlmê xwe de zinayê, çiplaxliqê, rûtbûnê, qumarê, faîzê, îçkiyê reklam dikin. Eş cînsellikê ku zilam û zilam bi hev re pîsîtiyê dikin, ew qenalê televîzyonê reklama wa tişta dikin, wa kesa tênine ser programê, tênine li ser dizî fîlmiyê xwe. Yek misilmanî heta niha negotiye wela em ê em ê va qenalê hal û em ê ji mala xwe bavêjin em wa temaşe nakin. Yaw heke tu mislimanî divê ku tu li va qenala tu temaşe nekî. Ev qenal heqaretê li dînê te dikin tu tiştekî nabêjî. Lê çima îro behsa ziman kirin wê pîrekê wilo got tu bezê wê qenalê avêjim. Ya di dua. Ya tu wê qenalê bavêjî çi û tu navêjî çi ye? Tu ji wê pîrekê re tu lanetê lê bibarênê, tu nerazîbûna xwe bidê nîşandan çi ye û tu nedê nîşandan çi ye? Zafê vanê wilo va me TikTokê de dibînin ya bi malbata xwe re bi zarokê xwe re bi tirkî xeber didin. Hûn bi zarokê xwe re bi kurdî xeber nadin. Heger hûn bira hûn di dawa xwe de rast in ka ewil bi zarokê xwe re bi tirkî yanî bi kurdî xeber bide. Zafê vanê wilo kurdê me li va welatê banîne di nav tirka de zarwê wa bi kurdî nizanin. Û êdî piştre di vîdeoya xwe de di Facebookê de di WhatsAppê de û di TikTokê de behsa wê meseleyê kiriye. Ya tu bi zarokê xwe re tu di malê de jin û mêr hûn bi kurdî xeber nadin. Zarokê te bi kurdî nizanin. Tu çê vî tiştî dibêjî. Tu dawa xwe de nerastî. Ama ne vaye min gote te ka bi kurdî xeber de ne zarokê te bi kurdî nizanin. Tu di mala xwe de bi kurdî xeber nade bi zarokê xwe re. Gava wê pîrekê televîzyonê de wilo got tu dibê ma çima wilo gotiye. Ê ava min misade ji te re kir deka kerem ke bila zarokê te bi kurdî min re xeber bidin. Ê ne zarokê te bi kurdî nizanin. Ma wê pîrekê ji te re got ku li malê bi zarokê xwe re bi kurdî xeber neda. Tamam di televîzyonê de nehişt. Ma di malê de jî hatiye gotiya bi zarokê xwe re bi kurdî xeber neda. Belê gelê temaşevana ya mezene mezheb ev her çar mezhebê İslamê heq in. İnsanekî ku ji çerçeva ve her çar mezheba derkeve ew xelet e. Ya em mezheb ne bi serê xwe ne. Şafî, Henîfî, Malikî, Henbelî bi serê xwe rêkek nevekirina. Tiştê ku di wa de heye Quran û hedîsê gotiye. Yanî ku tu ji çerçeva Quran û hedîsê ku tu derneketî îlla tiştê ku tu dikê weke yekî ji her çar. Yani ev her çar ji çerçeva Quran û hedîsê derneketina. Tu dibê ez wa mezheba bawer nakim ê tu bi xwe dî naxwe tu mezhebekî çêdikê ji xwe re. Eva ê te jî mezhebek e. Çê nabê. Tu mecbûrî di çerçeva tişta ku te kir dibê îlleh di çerçeva Quran û hedîsê dibê yanî di nava va her çar mezheba dibê. Belê çixare heram e hevalê brûsk. Belê gelî temaşevana va ji esrê ji mexrebê re hindik maye. Em ê hêdî hêdî bername xwe bigirin. Hevalê Bayaz gotiye zemanê xwe yê vê dirê here bi Quranê derbas bike. Ya li vê dirê zeman bi Quranê derbas dikim li vê dest Quranê ji we re dibêjim. Ez ayet û hedîsa dibêjim. Ew Qurana ku ez dixwînim ji xwe tenê re ew Quran ji min re dibêje dibê here dînî Îslamê bela bike. Ez diçim Quranê dixwînim êdî ew Quran dibêje çi? Dibê mesaja Xwedê, dînê Xwedê, qanûna Xwedê dibêje însanan re bêje. Ê însan niha li ku dirê ne? Ê însan li ku dirê ne? Însan a hûnê di TikTokê de ne. Quran dibêje dibê hele dînê Îslamê dibê ji millet re ji însanan re bêje. Ê însan li ku dirê ne niha? A niha a hûnê di TikTokê de ne. Ê naxwazê vê dirê ez ê wê Quranê ji we re bêjim. Gelê temaşevana Kam vî hevalî hevalê Talhan bigirin. Camiyê baba mexreba. Wala internet de zayıf. Talha. Selam aleyküm. Sağ bir seyda Xwedê ji te razî bit. Mugo kerem ka hema belkî internet qut bibe telefon were girtin sincir ya hema kerem ka pirsa xwe bêje. Seyda şertê kelîmeyê tevhîd çi ye? Çawa şertê wê nizanim ka tu ji min re bêje. Em jî te re pirskin Xwedê jî razî şertê kelîmeyê tewhîd çi ye mesela em dibêjin la îlahe îllallah em kelîmeyê şehadet dibêjin em qatê Xwedê re dê ça bê qebûl kinê em ew şerta bîne cih mesela. Ya nizam tu çi dibêje ya mana wê bipirse ya bê ma mana wê çi ye? Mana wê çi ye dibê ez bawer dikim ku ji Allah Ez îlahê dibêjim Muhammed Resulî Kelîmeyê tewhîd Got kerem ka ez nizanim tu ji min re bêje deqena ez fam bikim tu tişna jê bêje deqena zanibim. Kelîmeyê tewhîd şert e. Seyda Mesela Kur'an sureti Bakara 256. Got dengê te qut dibe dengê te qut dibe. Min got dengê min tê te? Na deng nayê deng qut dibe. Ha niha bê hinekî baş e. Bêje. Seyda suretê ba. Bakara 256. Belê. Dibêje tağutu reddeden. Yok, la ikrahe fiddin. Dinde zorlama yoktur. Hakla batıl birbirinden ayrılmıştır. Tağutu reddeden kopması olmayan sağlam bir kulpa yapışmıştır. Min got kurmancî bêje kurmancî. Min got ev ê tağutê red bike. Dengê te nayê. Ka qemera Ev ê bigiram. tağutê red bike. Ka tu kamera Dengê te qut dibe. Hevalê Talha Hevalê Talha li qusirê nemêzin wala min got deng qut dibe. Deng qut dibe li qusirê nemêzînim. Û vayê mexrebeyî da me weşana xwe bigirin. Ya mana kelîma tewhîdê La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resulî wî ye. Ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin. Yani îlahê sixte zehf in lê em wan îlahê sixte qebûl nakin em îlahekî tenê qebûl dikin ku Allah e. Mana îlah çi ye? Yê ku emr û fermana li me bike, qanûn û nîzama ser serê me çêke. Yani ji qanûn û nîzamê Allah Teala pê ve qanûn û nîzamê ti insanekî, ti beşerekî, ti serokekî, ti mezinekî, ti qral û padîşah û sultanekî em qebûl nakin. Îlah mana wê ev e. Yani kî ji xeyrî Allah qanûna çêkê ew xwe dike îlah. Em van îlahê sixte em red dikin, înkar dikin. Belê gelî temaşevana va mexreba û telefona me jî sincirî ye. Çênabe em ê weşana xwe bigirin û bi mêne di xêr û xweşiyê de mala we ava. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.